Rast e eger bo berjewendiya xwe jî bîtin AK Partî pêwîstî bi proseyeke çareseriyê heye digel Kurdan. Şert û mercên ew welat tê de derbas dibîtin guncayî ne ji bo destpêkirina proseyeke aştiyê. Ev proseya aştiyê dê rastewxwe digel Kurdan yan jî bi rêya perleman mumkin e yasayê bihête kirin yan jî mumkin e kesayetiyekê weke Serok Barzanî ku di nav Kurdan hemûyan de rêz û pêgeha xwe heye dîsa bikaribîtin rol bigêrîtin weke neh salan pêştir û dîsa proseyeke aştî û çareseriyê bi dawîhatina şer di navbera artêşa Tirkiyê, dewleta Tirkiyê û herwiha çekdarên PKK'ê bi dawî bihêtin. Li ser mijarê radiwestim. Giringiya vê pêvajoyê û di vî demê de sedemên şikestina wê hûn dizanin her kî bîtin em behs nakin anha ne rojiya wê ye. Ji Hêja Esad Canan siyasetmedar û parlamenterê berê yê HDP'ê dipirsim. Hêja Esad gelek bi xêr hatî serçava. Ji Geverê li gel me yî. Gelay memnûn. Serçavê min. Carê destpêkê bêjim. Gelay memnûn şev baş. Şev baş. Eger çi jî be bila bibe lê dîsa Kurd bi giştî çaverêyê destpêkirina pêvajoyeke nû ya çareseriyê û aştiyê ne bi giştî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Bi re'ya te ev e mumkin e di vê demê de? Belê yanî gelê Kurd Bakurê hemî jî hemî jî hesken Carek dîtir çawanê 2013 prosurek hate meydanê carek dîtir carek dîtir carek dîtir dest pê biketin. Bes ta lazim e birêz birêz Serok Barzanî vê meselê de gelek piştgiriyekê biketin hem bo Kurdan hem bo Turkan ew e ku bête çareser kirin. Rastî rastî 2013 roja Serok Barzanî hatiye Amedê rojek pîroz bû, rojek dîrokî bû, gelek gelek bo aşitiyê gelek muhim bû, gelek jî girîng bû. Bes bes hindek sebeb çêbûn belkî xetayê me jî hebin, xeta çêbûn neço serî, pişt neço serî. Baş e em. Neh sala gelek nerehetî çêbûn. Belê. Hêja Esad dixuye li ba te tu dîsa dengê xwe dibihîsî ji ber wê carna disekinî. Eger ji kerema xwe telefon e, televizyon e li ba te çi heye dengê wê kêm bike ji bo ku tu rehettir bikarî bersiva pirsê me bidî dê gelek spasdar bim. Hêja Esad. Belê. Telefon e li ber min. Tamam heta tu çêke ez ê pirsê xwe bikim. Hêjayê Esad. Belê baş e me dixwest digel hêjaya Esad biaxivin heta ew pirsgirêkê çareser bike ji bo hîç astengî di bersivê de çênebin ew bi zelalî bersiva me bide hûn jî fam bikin dixwaze bêje çi. Ji ber ku neh salan pêş di rojeke weke ev rûke de Serok Barzanî serdana Amedê kir. Li wê derê bi cil û bergên Kurdî bi alayê Kurdistanê hate pêşwazîkirin. Li ser yek dikeyê digel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan pêvajoyeke nû ya çareserî û aştiyê dest pê kir. Lê paşî wê bi sê çar salên rehet ev pêvajo kî jî be sedem ji nav çû. Niha de behsê destpêkirina wê pêvajoyê bi awayek ji awayê tê kirin. Cenabê Hewe jî dibêje, Serok Barzanî dikare rolekê baş bigêre ji bo destpêkirina vê pêvajoyê. Aya gelo hem gelên Kurd hem jî dewleta Tirk dîsa amade ye bo vê navbeynkariyê ji aliyê Serok Barzanî? Wê qebûl bikin? Wê pêşwazî bikin? Hemî jî dê pêşwazî kin, hemî jî dê qebûl kin. Rola Serok Barzanî helbete bi tûn hemî Kurd dê qebûl kin. Lazim e Serok Barzanî jî rola xwe bileyzînîtin. Çunkî heqîqeten Kurd hemî jî îro ke muhtac in, îro ke muhtac in bo aşitiyê, bo demokrasiyê. Pirsgirêka Kurdan jî bi demokrasiyê, diyalogê, dîplomasiyê dê bête çareserkirin. Ne bi şidetê, ne bi silahê naçêbît. Lazim e muzakere, dîplomasî çêbîtin. Ber hindê jî Bo bi hemî Kurdan, bo hem hemî Kurdan, Kurdê di Başûrê jî, Kurdê di Bakurê jî, Rojhelatê, Rojavayê, bo hemîyan rola Barzanî zor zor girîng e, zor zor jî mezin e, qîmeta wî mezin e bo Kurdan hemîyan. Ji ber hindê niha eger Barzanî, Serok Barzanî mudaxilekê biket, harîkariyekê, piştgiriyekê biket, ez bawer im ku dê çareseriyek Hêdî hêdî dê dest pê ket. Belê baş. Taybetî taybetî pirsgirêka Kurdan ya piçek jî sebir lazim e. Sebir lazim e, zeman lazim e, hemî rojekî de naçêbît. Hep hêngaw pêngaw hêdî hêdî bi demokrasiyê em hêvîdar în ku dê çareser bî, dê çareser bî, lazim e çareser bibît êdî xîn xîn bila neherejêt, bila xîn rawestît, bila kes kesê nekujît, bila aramî çêbîtin, herî însan Kurd jî û Tirk jî em hemî jî daxwaz dikin ku aramiyek çêbîtin ku êdî xîna kesê nerijêtin, kes neyê kuştin. Em vê kivanê de egerên destpêkirina vê pêvajoyê zêdetir in yan astengî? Min nezanî te çi Egerên egerên destpêkirina pêvajoyeke aştiyê zêdetir in yan astengî li pêşiya destpêkirinê zêdetir in di vê demê de? Ne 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 astengî çi nînin zêdetir in zêdetir in. Hemî hemî jî miletê Kurdê Bakurê jî vê pê gelek pê xweş e. Şertê vê jî hemî hatine cih. Lazim e ev şûle aşitî manê, diyalog manê bête çareser kirin. Baş e. Wê çaxê rola Rêberê PKK Abdullah Ocalan di navberê de ji bo destpêkirina vê proseyê dikare çi bibe? Abdullah Ocalan jî ez Eger ji kerema xwe be derfetê bide pirsa xwe temam bikem dê spasdar bim. Yanî li gorî anketên jî têne kirin ew qas bandora Rêberê PKK Abdullah Ocalan êdî bi temamî li ser gelê Kurd nemaye li Tirkiyê. Mumkîn e bandora Selahedîn Demîrtaş zêdetir bîtin weke hevserokê HDP'ê. Bi reya te kîjan ji wan dikare vê pêngavê dest pê bike, destpêşxeriyekê bike, ev destpêşxerî dê bikare ser bigire digel dewleta Tirk bo vê armancê? Rêberê Rêberê PKK Abdullah Öcalan jî ez bawer im ew jî bo aşitiyê yê xebitekê ketin. Ew jî hez ketin çêbîtin. Selahedîn Demirtaş jî eynî ew jî hez ketin bo aşitiyê pêngavê bête hoêtin. Ez vereng zanim, vereng tê digehim. Yanî ew jî dê harîkariyê bikin ku ew mesele çareser bibîtin. Ê baş e eger PKK amade nîne çekên xwe dane wekî ku Selahedîn pêştir ji wan xastiye çekê xwe hemberî dewletê bêdeng bikin. Eger heta niha jî amade nîne, heta niha jî li ser xebatên xwe di çiya û dol û nihalan de berdewam e. Ev pêvajo dê çawa dest pê bike gelo? Lazim e lazim e siyasetmedarê piçekê ces cesûr bin, siyasetmedar cesareta wan hebîtin kewne pêşiyê. Yanî çareserî dîsa min got demokrasî ev e dîplomasî bît hingî jî tu ya siyasetmedar pêş bikevin. Siyasetmedar gotina wan bête bi cih. Dihête cih. Ez bawer im siyasetmedar kewne pêşiyê PKK jî çi engar naketin. Tamam wê çaxê wê çaxê hûn rola opozisyonê derheqê vê mijarê çawa dinirxînin ku dibêjin ev cara em ê desthilatê bigirin ber em ê sîstemî biguherin dîsa vegerin parlamenteriyê. Bi reya we ev pirse dikare li ser demê opozisyonê qaşo tê gotin ew propagandeyê xwe dikin em ê desthilatê bigirine dest li perleman bihête çareserkirin bi destûr û bi yasa? Wala anayasa destûra anayasaya mezin yanî qanûna esasî eger Kurdan bikene na anayasaya esasî de zaten dê çareser bîtin. Belê. Ev ê jî hemî hizb hemî partî eger gelek rûnên Kurdan jî bikene na yasaya esasî Ew zama Kurdan zaten Kurd jî hez dikin hema biratînî jî gelê diqetînin gel Turkan. Lê şer rawestî tingî. Belê. Em jî bûyê hêviyê ne. Siyaset siyaset rola xwe siyaset siyaset ya rola xwe bileyîzî. Siyaseta HDP jî ya rola xwe bileyîzî. Siyaset medarê HDP jî rola xwe tiya bileyîzin. Yani Vekî ya çoyî neken, em xetan ji tiya neken. Çunkî ev mesele zor mezin e, meseleyî mezin e, mesela Kurdan. Meselekî dîrokî ye, ev rojekê de çênabî. Hêja Esad Canan, siyasetmedar û hevdem parlamenterê berê yê HDP'ê ji Gevera Bakurê Kurdistanê êvar baş tu her hebî.